Ez ê îro ji ware çîroka ji naşikirdar bêjim. Li gundekî di quntêra çiya de malek hebû. Xwediyê vê malê mirovekî milayîn bû. Vî kesî tu caran bi maliyên xwe re li ser tu tiştî gengeşî nedikir. Bi tu kesî re şer nedikir. Lê belê gelek hejar bû. Rojekê ji ber ku tiştek di malê de nemabû, jina wî jê re got: Mêriko, deka hema îro here bajêr, vî conegayî bibe sûkê, bifiroşe. Belkî te pê tiştek ji van zarokan re anî. Mêrek li ser gotina jina xwe rabû conegaha da pêşiya xwe da û birê ket. Çû. Dirê de rastî kesekî ticar hat. Ticarî jê re got: Ma tu vî conegayî nabî firotinê. Mêrikî got: Belê wele ez wî dibim firotinê. Ticar: Ma tu vî conegayê xwe nadî bi bizinekî zayî. Ez dibêjim ji te re bizinekî zayî ji vî conegayî çêtir e. Belkî zarokên te jî hene. Tê her car şîr û mas bidî wan. Mêrikî ev tişt pejiran. Conegayê xwe da bi bizinekî zayî. Di dilê xwe de got: Hey ez hatime, ez ê herim heta bajêr. Belkî ez bazareke din jî bikim. Û bi kindîra bizina xwe girt û çû sûkê. Di sûkê de zilamekî ticar rastî wî hat. Fam kir ku biyan e. Jê re got: Ma tu bizinê nadî bi vî dîkî. Mêze bike, bê çi qas xweşik e. Çima ez nadim, ma ne bazar e. Mêrikî bizina xwe jî da bi dîkekî. Di rojekê de du bazar. Lewre bi ser bilîndî vegeriya malê. Di vegerê de rastî feqîyekî hat. Silavê dide feqî. Feqî jî silavê lê vedgerîne. Mêrik dibêje: Feqiyê dilal, bi ku ve diçî? Xalo, ez ji malê têm, ez ê herim feqîtiyê. Ma tu bi ku de çî? Mêrik behsa bazarên xwe dike. Feqî di dilê xwe de dibêje: Ez ê jî niha dîkê wî bistînim. Paşî jê re got: Xalo, ez dixwazim vî dîkê te bikirim. Lê wele em malbateke feqîrin. Ji bilî kumekê min tu tiştî minê ku ez bistînim nîne. Mêrik dibêje: Feqiyê dilal, kum jî bes e. Ez qîma xwe pê tînim. Ma ne bazar e. Deka kumê xwe bide min. Haş tere dîk. Piştî ku mêrik dîkî jî difiroşe, kumê xwe dide serê xwe û berê xwe dide malê. Dirê de rastî birekî tê. Dixwaze avê bexwe. Delwa bîrê berjêr dike. Serê xwe ditewîne ku li avê mêze bike. Çima kumê wî ji serê wî nakeve. Bîr gelek kûr e. Nikare xwe berde binê bîrê û kumê xwe derxîne. Kumêke da rojekê de were û safî bike. Hê wisa dimeyzîne. Bazirganek qesta bîrê dike. Serok bazirgan hat ser bîrê. Dît ku her du destên mêrikî di kêleka wî de ne. Serok bazirganî jê re got: Bira te xêr e, çi bûye? Xêre bira, kumê min kete bîrê, lê ez nikarim derxim. Dixem nake bira. Hema îro serût here malê, ma ne çi dibe? Ez ne li ber serûta xwe dikevim. Min conega bir bazarê. Da bi bizinekî, bizin da bi dîkekî, dîk da bi kumekî, lê xem nake, xê xêr tê de tune ye. De bira, bi xatirê te ez ê herim. Ma bê gavê tu herî malê, jina te bela xwe li te nade. Wê, ma wê çawa jina min bela xwe li min bide? Ma ne şerm e. Serok bazirganî berê xwe da kesên dora xwe û tinazên xwe bi mêrikî kirin û got: Kiro, bimeyzînin, hûn dibihîsin ev çi mêre. Mêrikî ji serok bazirgan re got: Heger tu bawer nakî, were bibîne. Wella heger jina te deng neke, ez ê barê bîst hêştiran yanê deveyan bidim te. Mêrik ev pejirand. Rabûn çûn malê. Jina mêrikî li devê derî xêr hatin. Da wan:
چونه هندر رونشتن میرکی گازی جنا خو کر کچی که وره از سربورا خو جتر ببیجم جناوی هات رونشت میرکی دست بیکر کچی واللهی من او جونگای مداب بزنکی جنکی گوت باشه کرو امی شیره وی بدوشن بدن زاروکین خواه حرمت واللهی من بزن جدا بدیککی تمام وی سبها بانک بده امی پیرابن لمیجه چیتره جنکی نه من اوجی فروت دا بکمکی افجی تیوان چیتره تو دی پی لمیش بکی ای نیک دنجی هیا دوگاری دا استی بوم چوم سر بیره که کو آوی بخوم کومی من کتا بیره شکرش خودی را کم کتا بیره ونتبوی مالا خودی 100 جاران آوا هنها وستیانه کاف شیوا و بینم جنک رادبه دچه بیرک جی بری خود ده سرک بازرگانی او دبیجه ددیت نوسا سرک بازرگان رادبه 20 باره ده بیان ده زلامی و پیروست که پشتی شیوه بریا خود که و دچه